Gava gulê ji bûnan bistîne diçe dikanê, bavê wê li ber derî li benda wê bûye. Hundirê dikanê hinek qelebalix bûye. Loma heta ku gulê nan standiye û derketiye, hinek dem girtiye. Gava derketiye jî dîtiye ku bavê wê bi yekî ku nas nake re dipeyive. Gava gulê hatiye cembavê xwe, bavê wê bi tena serê xwe bûye. Diyar e ku ji hev xatir xwestine û veqetiyane. Gulê ji bavê xwe pirsî: Bavo, ew apo kî bû? Piştî ku bi hev re dest bi meşê kirine, bavê wê bersiv daye. Ez jî wî nas nakim. Bi armanceke turîstîk hatiye vê derê. Got, gelo li van derdoran oteleke ku em ê bikaribin lê bimînin heye an na. Min jî rêya otela li pêş jêre salix da. Gava bavê gulê gotiye bi armanceke turîstîk, gulê tam tê negehiştiye. Çi dibêje û gotiye: yanî hatiye betlaneyê, bavê wê keniyaye. Lê nefikiriye ku wê gulê gotina wî fam neke. Lê niha ferq kiriye ku divê hinek din jê re îzah bike. Wisa domandiye: helbet hatiye betlaneyê. Lê gava bi armanceka naskirina ciyekê biçî, jê re dibêjin gera turîstîk. Gulê îcar fam kiriye ku bavê wê dixwaze çi bibêje. Lê jê re wek tiştekî tewş hatiye û gotiye: Bavo, meriv ji bo kêf û bînvedanê diçe betlanê? Meriv ji bo naskirinê naçe ciyekê. Bavê wê fam kiriye ku divê li ser vê mijarê bi kurahî bi gulê re biaxive. Ji ber wê jî dest bi vegotinê kiriye. Jê re gotiye: Gava meriv here ciyekê û ciyên wê jeyên dîrokî û xwezaya wê ya xweşik bibîne, însan gelek bi pêş dikeve. Di heman demê de behs kiriye ku gerên turîstîk gelek bi kêf û şahîn e û meriv di wan geran de qet naweste. Baş e bavo, ma di gerên turîstîk de meriv bi tenê diçin ciyên ku mezin dixwazin? Meriv dikare here ciyên ku zarok jî dixwazin? Bavê wê dibêje: helbet, meriv diçe ciyên ku zarok jî dixwazin gulê can. Eger ji ber çûyînê astengiyek tune nebe, meriv diçe. Piştî ku gulê bersiva li bendê bû ji bavê xwe digire, hatine malê. Gulê piştî taştê derbasî oda xwe dibe û dikeve nava xeyalên ku ew ê havînê bi malbata xwe re herin betlaneyê.